بزاراڤایê herêma Efrînê ev tiribên qıçkan e, an ku goristana zarokan. Ev goristan li navçeya meydana li herêma Efrînê ye. Çavkaniyeke taybet ji herêmê ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku çekdarên grûpeke Feyleq Eşşam a girêdayî Tirkiyê bi fermandariya Ebû Esed darên vê goristanê bi berdewamî dibirin. Ev goristan di navbera her du gundên Welîka û Gazê dikeve û tenê termên zarokan tê de tên veşartin. Li herêma Efrînê 18 milyon darzeytûn hebûn. 650,000 darzeytûn li ser destê grûpên çekdar hatine birîn. Wate ji sedî 4 ji darzeytûnên Efrînê hatine birîn. 800,000 darên daristanî jî hatine birîn. Henîf Reşîd endezyarê çandiniyê û lêkoler derbarê çandinî û aboriya darzeytûnên herêma Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re got birîna daran ziyaneke mezin li herêmê kiriye. Berî ev grûpên çekdar werin Efrînê dûra 18 milyon darê zeytûnê hebûn. Aniha piştî sala Sûsiyê berçavê leşkerê Tirka dûra 700,000 daristanê hatine qutkirin û 650,000 darê zeytûnê hatine birîn. Bi rastî ziyanîk pir bi herêmê kirin vana. Di demekê de ku guhertina keşûhewayê gihaştiye asteke pir metirsîdar û çandina yek darê yan jî yek şetleyê pir giring bûye, grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiyê di nava 3 salan de 1,500,000 dar li herêmeke piçûk weke herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê birîne. Hüseyin Umer, Rûdaw.